Civînên roja sêyên Desteya Piçûkkirî ya Komîteya Destûra Sûriyê di çarçoveya gera şeşan de li Cunêv bi dawî hatin. Pêşniyara ku şanda civaka sivîl pêşkêş kirî hate gotûbêjkirin. Di sêyem roja civînên Desteya Piçûkkirî ya Komîteya Destûra Sûriyê de civaka sivîl pêşniyarek derbarê serweriya yasayê di dewleta Sûriyê de pêşkêş kir. Di du civînên cuda de ew pêşniyar ji aliyê Komîteya Dariştina Destûr ve hate gotûbêjkirin. Û piştî bi dawîhatina civînên roja sê Hadî El Behre Hevserokê Komîteya Destûrî kongreyekî rojnamevanî li pêşiya Vehiya Netewên Yekgirtî li dar xist û tê de got ku rawestana şer û pevçûnan yek ji daxwazên sereke ye ji sala 2011 an ve û bi cidî kar li ser proseya siyasî ya Sûriyê neyê kirin eger şer û pevçûn li Sûriyê berdewam bin. Hadî El Behra ragihand ku jimareyek aliyên hevpeyman li Sûriyê hene li dijî her karekî siyasî ne ku dikeve xizmeta çareserkirina krîza Sûriyê de. Ev çend bi zelalî di bûyerên ku hevdem li gel civînên roja sê ya Desteya Piçûkirî ya Komîteya Destûriya Sûriyê hatine encamdan, têne xuyakirin. Ku ew jî topbarankirina bajarê Erîha li Idlibê û teqîna Şama paytexta Sûriyê bû. Hevserokê Komîteya Destûra Sûriyê got ku ev rewşa niha li Sûriyê heye derencama cengê ye û gelek alî hene ji cengê sûdmend in û her çareseriyeke siyasî ji bo Sûriyê û bicîkirina biryara navdewletî 2254 ziyanê bi wan aliyên sûdmend dikînê. Û derbarê naveroka civînên roja sê Hadî El Behra got ku Geir Pederson tekezî li ser wê çendê kir ku pêwîst e tevaya hewlan bikine ger ta ku şer li Sûriyê were rawestandin û endamên şandên di civînan de amade bûn tekez kirin ku pêwîst e Geir Pederson peywendiyê û hemahengiyê li gel civaka navdewletî û şandên welatên ku niha li Cinêv amade ne bike ta ku şer û pevçûn li Sûriyê werine rawestandin. Herwiha Hadî El Behre got ku pêşniyareke girîng a civaka sivîl derbarê serweriya yasayê li Sûriyê hate gotûbêjkirin. Di rastî de serweriya yasayê yek ji binaxên herî sereke ye ji bo avakirina her dewletekê.